Divê ev nedwa hanê li ser daxwaziya Nûnertiya Encumena Nîştimanî ya Kurdî Nûnertiya li Tirkiye li dar xist. Me rastî me dî firseteke mamoste Silêman Oso piştî ji Rûsyayê vegeriyaye û hatina Îstanbulê me xwest em nas bikin. Hevalê me nas bikin bêka hevdanasandinê me Kurdî Kurdî bêka giyan çi astê bi çawa derbas bûne me xwest malumat nas bikin. Çûna wan Rûsya di qewama Wezîrê Xarica Rûsî de me xwest em yanî malumat nabistînin û jî rastî yan civatek baş bû me hinek hevalê me yên hevalê me yê encûmanê hazir bûn. Dostên me hazir bûn yekî musteqilî hinek hevalên me Welatê diyaseta de dixebitin hazir bûn. Rastî piştekî berfireh li ser hêwara Kurdî Kurdî gelekî îştexîlî ji gava ji hîna beriya gi têkevin hêwarê de û pêşxeriya Fransî ji wê çaxê de û gava gilîqatê me û PYD li Fransa çêbûn dest pê kir û ew çima ew pêşxerî neçû serî lê esbabê wê wê hebkî ser fire îştexîlî. Ha dûrakê ev mesela hêwar li Kurdî Kurdî û bi çavdêriya Amerîkayê ev hêwar çawa wê here serî wê çawa em ê û PD me karibin bi hev re bikin û li hev nekin beriya ge hêwara dest pê bikin û nik şortê ê encûmanê bi çawa wan şorta bi cî bînin ji bo ku karin derbasî hêwarê bibin tibî hem weye ev ev şortana tevê hem jî Amerîkar hem jî Mazlûm Kobanê re got me daxuyanî kirin û evana nuqatê ê ge kêsî xetê di nav me de divê çê bikî bo ku em karibin derbasî hewlatê mubaşer bibin weke beriya rêya me hewlatê ferdî çê dikirin nav me û Mazlûm di nav me û Amerîkana de. Kî ser ya navanê Mosko û bozî civîna wan bozî xarca Rûsî re bi navê Cebhet Selam el Huriyê ev bû rastî yanî bêtir ser vê hat nedwer ser van her du nuqata hewar Kurdî Kurdî bû û ser çûna wanî Mosko bû bi vî rengî bû û baş bû me gelek fêdê baş jê kir.